B. Berxwedanên qebîle, eşîr û qewman. Sîstema dinyayê bi hûnandina îdeolojiya xwe tevî ku gelekî îdia dike nîzam li gorî fermana xwedayî nexebitiye û nemeşiyaye. Eşkere ye ku ferman û nîzama xwedayî rêzik û fermanên tebaya rêveber ango rêveber, esker, rahib a li ser mayeya civakî rûniştî temsîl dike. Ji jor heta bi evdê herî li jêr bi hezarsalan pirî caran zirav kirine, pirî caran dugêsînî kirine û weke ferzeke xwedayî û mîna rastiyek be ev hegemonya îdeolojîk dawerivandine hinavên civakê, lê tevî vê yekê ev nîzama zilm, zordarî û talanê nekarîbûye bi temamî xwe veşêre û xwe bide qebûlkirin. Yên li derveyî sîstemê mane û timî bi seferên kolekirin û talanê yên sîstemê re rû bi rû mane, yên di nava sîstema qebîleyan de ne. Ji lewra serhildanên eşîr û qewman li dijî van êrîşan di nava pêvajoyê de mîna sîstema şaristaniyê domdar bûne. Sîstemê propaganda kiriye û navê barbartiyê li van tevgeran kiriye. Ji ber sedemên min ravekirî berevajiyê vê rast e. Nîzama şaristaniyê mekîneya barbartiyê ye. Ya naxwaze ji jiyaneke mirovane qut bibe jî nîzama komin qebîleyan e. Ji aliyê dîrokî ve gel hebûn, karîbûn xwe bidin nîşan û winda nebin. Lê belê divê mirov nexasim destnîşan bike ku piraniya gelan di vê de bi ser neketin. Ya rastî divê dîrok weke ku hatiye nivisandin nebûya. Ez ji xwe piştrast dibêjim ku dîroka rastî ew dîrok e nekarîbûye xwe bide xuyakirin û nivîsandin. Timî kirine ku ked, berxwedan, afirênerî û vedîtinên piraniya civakê neyên dîtin. Bi zanebûn an jî xweber wisa bûye. Destketiyên civakî hatine desteserkirin. Kirine ku xwediyên wan ên rastî neyên naskirin, nekarîbûne binivisînin û bidin nivîsandin. Nexasim vedîtin û keşfên jinê, tevî vedîtin û keşfên cotkar, şivan û zenetkaran hema bêje tevahiya vedîtin û keşfan pêk tînin, lê dîsa jî dîrok heqê vê rastiyê nade. Xwedawend Înanna wexta bang li qral û xwedayên mêr dike, yek bi yek vedîtin û keşfên xwe dijmêre û wiha dibêje, Ma we 104 meyên min ji min dizîn. Belkî ev vegotin gelek hejar û bêmane xuya bike, lê vegotina destana dawî ya dîroka rastî ye. Di destana Dûmizî û Enkîmdû de cîhana şivan û cotkaran girîngiya ked, vedîtin û keşfên xwe bi destanên bi vî rengî tînin ziman û bi vî rengî bi her halî dîrok zêdetir nêzî rastiyê ye. Di roja me ya îro de dîrokên neteweyî yên pozîtîvîst tevî hemû gotinên xwe yên zanistî mînakên xirab ên metafizîkê ne û ji heqîqetê herî dûr in. Eger em sosyolojiya zanistî pozîtîvîst a navenda wê Ewropa ye bi mîtolojiya dema Sumerê re bi şîrove û lêkolînan bidin ber hev wê nêzîkbûna heqîqetan li cem mîtolojiya Sumerê bin. Qet nebe ev pêşbîniya rasyonalîte û baweriya min e. Em berê xwe bidin mînakên berbiçav ên berxwedanên dîrokî.